وێڕای هەوڵە نێونەتەوەییەکان دژی تێرۆریزم، بەڵام هێشتا وەک گرفتی سەرەکی سەیر دەکرێت. دوابەدوای ئازادکردنی ژمارەیەک گوندی دەوروبەری منبج، داعش خەڵکی سڤیل دەکاتە سپەر. پەرلەمانی ئەڵمانیا کۆمەڵکوژیی ئەرمینییەکان بە ژێنۆساید دەناسێنێت. خۆشهاتنەوە بۆ کورد کۆنێکشنێکی نوێ لە واشنتنەوە. کورد کۆنێکشن بەرنامەکە پشکا کوردیا دەنگی ئەمەریکا ڕاستەوخوا لەسەر کەناڵی ئێن ئاڕ تی لە ڕۆژن سێشەم و هەینیان تێ نیشاندان. وەزارەتا دەرڤە یا ئەمریکی ڕاپۆرتەکە زانکۆیا مەریلاند وەشاندیە سەبارەت کارێن تیرۆریستی لە جیهانێ. ڕاپۆرت دبێژە دە ساڵا بۆریدا ئاستێ کارێن تیرۆری لە ئیراق، سوریا و ئەفغانستانێ نزم بویە. خالد فەتاح و پتر زانیاری. Nearamiya seranserî cîhanê û berbelavbûna hevrikiyên tîreyî ku tixîbê welatan derbas dikit û lawaziya desthilatdariya qanûnê derfet da komelên tundtirê wekû çekdarên Dewleta Îslamî li çendîn welatan desthilata xwe berfirehtir bikin. Raporta Zanîngeha Marylanda Amerîka ewa ji layê Wîzareta Derve ya Amerîka hatî belavkirin da zanîn sercem hejmara hêrişên terorist bi dirêjahiya sala 2015 Bi rêja 13 sedê kêmtir e ji sala 2014 û hejmara qurbaniyan bi heman rêje dakeftiye. More than 55% of all attacks took place in five countries. Pitir ji 55 sedê ji van hêrişan li Iraq, Efxanistan, Pakistan, Hind û Nêcîrya hatine pêkanîn û 74 ji sedê ji sercem hejmara qurbaniyan xelkê Sûriya, Iraq, Efxanistan, Pakistan û Nêcîrya bûn. Karbidestên Amerîka pêşniyaza qayîmkirina çavdêriya dezgehên agehiyan li ser şervanên biyanî li Iraqê û Sûriye dikin, ew ên hewlên vegeranê bo welatên Rojava didin, bi taybet piştî hêrişên Brûksel û Parîs û Malî û Naycîrya ku aşkirakirina nasnama wan pirsgirêkeka bi zehmet e. Ev e hevrikî ye, çawayetiya naskirina wan zor e. Ewan îlham ji kirdarên dirindanê yê serjêkirinê wergirtine. Ji ber wê ew ne asan e ku rê li wan bên girtin di nav welatên me de. Welatên Yekgirtiyên Amerîka û hevalbendên wê li tevaya cîhanê rêbirî hevrikiyên mezin dibin derbarey serederiyê digel vegerana şervanên biyanî ji Iraqê û Sûriye ku tevlî refên koçberên neqanûnî dibin û herwesa şiyanên zêdeyê ten bo bikarînana teknolojiya nî û peywendîkirinê ku bi sanahî xurtan bo aliyê xwe ve radikêşin. ISIL remained the greatest terrorism threat globally. DAIŞ hêjta bi gefa here mezin li ser astê cîhanê tê dîtin. Her çende ew li sala borî li Iraq û Sûriya rastî şikestinan hatiye, lê hêjta devereka berfireh ya van welatan kontrol dike. Lê li dawiyê ya sala 2015 40 ji sedê ji erdê Iraqê ji destê DAIŞê hatiye rizgarkirin û ev rêjeye ber bi zêdebûnê ve diçe. Ev zêdebûne piştî rizgarkirina bajarê Rimadî ya Iraqê dit û hêrişa niha ya berdewam bi ser bajarê Fellûce. Hêzên Iraqê dibêjin ew pêşveçûnan li Fellûce dikin lê astenga here mezin hebûna hejmareka mezin a medeniyan di nav bajarî de. Û li bakurê Sûriye Hêzên Sûriya Demokrat bi piştevaniya Amerîka berdewam in li ser pêşveçûnê berew bajêrê Minbic ku riya serekî di navbera Riqeya Sûriye û Tirkiye tê de derbas dibit û heta niha pitir ji 20 gundan yê hatine rizgarkirin. Siyaseta nêvnetewî digel berbelavbûna bandora komelên terorîst bi arastekî yekgirtî dête kirin, bi zêdekirina astê hevkariyê bo nehêlana gefên komelên terorîst. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. لەگەڵ ئەوەشدا بڕیاری ناساندنی کۆمەڵکوژیی ئەرمینییەکان لە سەروەختی ئیمپراتۆریەتی عوسمانلیدا بە ژێنۆساید لەلایەن پەرلەمانی ئەڵمانیاوە ناسێنرا، بڕیارێکی سیمبۆلییە، بەڵام کاردانەوەی تورکیا گەیشتە ئەو ئاستەی باڵیۆزی خۆی لە بەرلین بگەڕێنێتەوە بۆ ئانکەرە. ئەڵمانیا چووە ریزی ئەو نزیکەی 20 وڵاتەوەی کۆمەڵکوژی ئەرمینییەکانی لە سەروەختی ئیمپراتۆریەتی عوسمانلیدا بە ژێنۆساید ناساندووە. دەکرێ بگوترێ پەرلەمانتارانی ئەڵمانیا بە تێکڕای دەنگ ئەم بڕیارەیان پەسەند کرد بەبێ ئەوەی ڕەخنە و ناڕەزاییەکانی گەورە کاربەدەستانی تورکیا بە هێند وەربگرن. ئێمە ڕەخنە قبوڵ دەکەین، تەنانەت ڕەخنەی نابابەتی و ڕەخنەی هێرشئامێزیش، بەڵام دەبێت بۆ لایەنی بەرامبەر ڕوون و ئاشکرا بێت. هەڕەشەکان بە مەبەستی ڕێگەگرتن لە ڕوانینی ئازادانەی پارلمانی ئەڵمانیا جێی قایلبوون نییە. سەرۆکی تورکیاش هەر ڕۆژی پێنجشەممە لە کینیاوە کاردانەوەی خۆی ڕاگەیاند و باسی لەوە کرد ئەم بڕیارەی پەرلەمانی ئەڵمانیا ئاڵۆزی و پشێوییەکی بەرچاو لە پەیوەندییەکانی نێوان ئانکەرە و بەرلیندا دێنێتە ئاراوە. Az önce Sayın Başbakanla da. لەو ماوەی ڕابردوودا لەگەڵ سەرەک وەزیری تورکیادا قسەمان کردووە و هاوڕاین لەسەر پرۆسەی کشاندنەوەی باڵێۆزەکەمان بۆ وتوێژی زیاتر لەسەر ئەم دۆسێیانە کە ئاڵۆزییەکی بەرچاو دێنێتە ئاراوە و کاریگەریشی دەبێت لەسەر پەیوەندییەکانی ئەڵمانیا و تورکیا. تورکیا دان دەنێ بەوەی سەدان هەزار ئەرمینی لە دەمی یەکەم شەڕی جیهانیدا کوژراون، بەڵام نکوڵی دەکا لەوەی ئەم کۆمەڵکوژییە هەڵمەتێکی بە بەرنامە بووبێ بۆ ژێنۆسایدکردن. سەرەکوەزیری تورکیا کە بە کەسێکی نزیک لە ڕەجەب تەیب ئەردۆغان دادەنرێت دەڵێت، تورکیا هەرگیز بەم بڕیارەی یاسادانەرانی ئەڵمانیا قایل نابێت و بە هەڵەیەکی مێژووییش ناودێری کرد. Türkiye'nin. ئەڵمانیا کە هاوپەیمانێکی گرنگی تورکیایە، پەرلەمانەکەی یاداشتی ڕاسیستەکانی پەسەند کردووە، ئەم بڕیارە هەڵەیەکی مێژوویە. مێژووی گەلی تورکیا ڕوونە و شانازی بە مێژووی خۆمانەوە دەکەین، مێژوویەکمان نییە لەبەر شەرمەزاری سەردا بنەوێنین. چاودێر لەو بڕوایەدان تورکیا ئێستا لە ڕەوشێکی ئاڵۆزدایە لە ڕووی پەیوەندییەکانیەوە لەگەڵ وڵاتانی جیهاندا. بێگومان کاریگەری دەبێت لەسەر پەیوەندیەکانی تورکیا و ئەڵمانیا، بێگومان ئەمەش بۆ تورکیا باش نابێت چونکە ژمارەیەکی کەم دۆستی ماونەتەوە، ئەوە ڕووسیا، ئەوە میسر، ئەوە ئیسرائیل کە ئەم وڵاتانە بۆ تورکیا گرنگن و درێژەدانیش بەم کێشانە لە بەرژەوەندی تورکیا نین. یاداشتی ئەم بەرنووسە لەلایەن حکوومەتەکەی ئانگێلا مێرکل و ئۆپزسیۆنی وڵاتەکەوە خراوەتە بەردەستی پەرلەمانی ئەڵمانیا و پشتیوانی تەواوی لایەنەکانی پەرلەمانیشی بەدەستهێناوە. Möchte ich gerne dazu beitragen. خۆشم و تەواوی حکوومەتی ئەڵمانیاش دەمانەوێت بەشدار بین لە بەرزڕاگرتنی دیالۆگ لە نێوان تورکیا و ئەرمەنیا لەسەر ڕووداوەکەی 101 ساڵ لەمەوبەر. هەرچییەکمان لەدەست بێت دەیکەین تا هەردوو وڵات دەست بکەنەوە بە وتووێژ سەبارەت بەوەی چۆن بگەنە ئەنجامێک لەسەر ئەم مێژووە. ئەرمینیا دەڵێ عوسمانلییە تورکەکان لە یەکەم شەڕی جیهانیدا 1,500,000 ئەرمینییان کۆمەڵکوژ کردووە. ئەرمینییەکان لە سەرانسەری ئەڵمانیاوە چووبوونە بەرلین و چاوەڕوانی ئەنجامی دەنگدانەکەی پەرلەمانیان دەکرد و دواتریش کەوتنە ئاهەنگگێڕان. بێگومان زۆر مەزنە، بەڵام مخابن زۆری خایاند تا ئەڵمانیا بەو زیرەکی و مێژوویەی هەیەتی ئەوجار گەیشتە ئەم بڕیارە. ئەم نموونەیەی ئێمە سەلماندنە کە ئەم جۆرە کارە دڕندانانە هەرگیز لە بیر ناچنەوە، ئایا لە ئێستادا بکرێن یان لە ئایندەشدا. لە تورکیاش خەڵک و بەتایبەتیش لایەنگرانی پارتی نەتەوەپەرستی مەهەپە خۆپیشاندانی ناڕەزاییان کردووە لەبەردەم کونسڵخانەی ئەڵمانیا لە ئەستەنبوڵ. تەنها سێ لایەن لە پەرلەمانی تورکیادا ناڕەزاییان دەربڕیوە بەرامبەر بە ژێنۆساید ناساندنی کۆمەڵکوژی ئەرمینیەکان. ئاکەپە و جەهەپە و مەهەپە دەڵێن ئەم بڕیارە لەسەر قسەی بێ بنەمای ئەرمینیەکان دراوە. هەدەپە کە جەخت لە دۆسێی کورد دەکاتەوە لە تورکیادا بەشداری نەکردووە لە ڕاگەیاندنە هاوبەشەکەی ئەو سێ لایەنەدا و هاوکات وێنەی دیمەنەکانی وێرانبوونی جزیرەی خستۆتە بەردەست پەرلەمانی ئەوروپا. کۆمەڵەکە خێرخواز li Diyarbekir Amedê bi navê Komela Rojava ku xêrxwazên bajar alîkariyên diravî jê re dikin, di demên borî de şiyaye çendîn barên alîkariyên xwarinê bigehîne xelkê li deverên Kurdan li Sûriyê ku ketine ber karîgeriya şerî. Xecer Farqîn ev raport gihandiye. Komeleya Rojava ku di dema şerê li Rojavayê Kurdistanê de hatiye avakirin, niha ji bo yê xelqên navçeyên ku şer û pevçûn didome, alîkariyên însanî kom dike. Armanca avakirina vê komelê ew e ku alîkariya pêdiviyên jiyanî bike weke xwarin, amûrên saxlemiyê û paqijiyê, her wiha mamayên zarokan û pêdiviyên zarokan. Komele bi piştgiriya xêrxwazan û rêxistinên sivîl alîkariyan peyda dike. Komeleya Rojava niha ji bo xelkên navçeyên qedexe û şer dest bi komkirina alîkariyan dike. Depoya komelê li Parka Sumerê ye û li vê depoyê zed, qût, zexîre her wiha ji bo jin û zarkan lazimatiyên saxlemiyê û paqijiyê tên komkirin. Li kîjan navçeyên çi pêdivî hene li kamyonan tên barkirin û tên hinartin. Berpirsê depoya komeleyê Mirad da zanîn ku piştî ku navçeyên Kurdan hatin xerakirin û talankirin bi hezaran Kurd bê mal mane û komeleya wan her meh ji xelkên ku navçeyên hatine xerakirin re alîkariyan dişînin. Li çol û pesara ku dimînin ji ber ku dewlet tiştek nahêlê têxe vê wêderê em karê xwe ser zêdetir ser wî dikin. Ev pêş me zaten bi deverê Kurdistanê de şer dest pê kiriye. Bi van destpêka de jî Sûr, Farqîn, em bêjin Silopî, Cîzre, Nusaybîn, Şirnex, Gever, van deverê Anêkê, Mardîn, Kerboran, Daçgeçîr, van deverê me yê navçeyê me yê Kulwedere xere bûne. Rojava derneyê alîkariya xwe. Bi germa germ giyandî van gelê hanekê. Em temel gidayê îhtiyacî em li vê de temîn dikin, pakêtê xwe çêdikin. Van malbatên me yê ku derketine ji navçê ji cihê şer xerab bûne, em pêwîstiyên wan bi cih tînin. Li ser viya li rû viya xwarinê geday, bêzê geday. Mirad da zanîn ku xêrxwaz dikarin pere jî bişînin ser hesabê komelê û dikarin zexîre an jî pêdiviyan kom bikin û bişînin. Wî got, Komele heta niha alîkarî daye nêzî milyonek kesê û da zanîn ku niha bi hezaran kes hewcê alîkariyê ne. Niha nêzikê 200,000 mal em gihîştine kê, 200,000 mal tê wê watê ku nêza milyonek nifûs dike. Me îhtiyacê wan dayê dîtin û em hin jî didin dîtin. Germa ger em digên wan. Em naxwazin bira gelê me ji ciyê xwe, deverê xwe, ji welatê xwe, ji ser axa xwe derkeve dervayê welat. Dema derkeve dervayê welat wata wî jî namîne. Armanca armanca xwe dewletê zaten digê kê. Endamê Komela Rojavayê banga hesteyariyê kir û piştevaniyê xwest ji bo komelê da ku dikaribin alîkariya xelqên navçeyên ku hatine xerakirin bike. Gelek hene. Van pêwîstiya jî bi bi tenê nayên cî. Hemû gel, hemû heval, hemû xelqê me gurala xwe tevlî bikê lê em ê bin vî barî de em ê derkevin ser. Em dixwazin hemû gel, hemû kes xwe tevlî vê jiyana, vê xebata bi rûmet bike. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. پاش ئەوەی ژمارەیەک گوندی دەوروبەری منبج لە سوریا ئازاد دەکرێن، وەک زانا عومەر پەیامنێری دەنگی ئەمریکا دەڵێ، تێرۆریستانی دەوڵەتی ئیسلامی دەستیان کردووە بەوەی خەڵکی سڤیل بکەنە سپەر. ئەنجومەنی ئۆپەراسیۆنەکانی منبج لە هەفتەی ڕابردووەوە دەستی کردووە بە هێرشەکان و هێزەکانی سوریای دیموکرات و هاوپەیمانانیش پشتیوانی لەم ئۆپەراسیۆنانە دەکەن. Di berdewamiya operasyona Minbicê de DAIŞ'ê sivîlan mîna mertalan bi kar tîne. Li gundê Hac Mistefa û Hac Hisên gundên ji gundewarê Minbicê ne. Dema ku şervanên Hesedê gihîştin van her du gundan, çekdarên DAIŞ'ê sivîlên va her du gundan mîna mertalan bi kar anî û ev yek nahêle ku balafirên Koalîsyona Navnetewî derbeyan li çekdarên DAIŞ'ê bide ji ezman de û di heman demê de jî Hesedê nikare çekên giran bi kar bîne ji tirsa ku sivîl werin kuştin an birîndarkirin. DAIŞ ji xwe medeniya, sivîla wek mertala bi kar tîne ji bo teyare ji ber ew dizanin no teyare li medeniya nadê hem quwetê silahê me yê giran jî tiştekî nake hemberî sivîla xwe bi wanakê diparêzin. Niha mecbûr in hinek tektîkatê derbasbûn derbas bibin, hêzên taybet derbas bibin da karibin wan nuqta kontrol bikin. Ew gundê Hecî Hisên ku hêzên taybet yên Qesedê li dora ku sivîl li wê derê rizgar kirin, piştî ku DAIŞ'ê li wê derê sivîlan wek mertal bi kar tanîn, hêzên taybet derbas bûn. Qordîneyên teyarê jî yên hejmarên teyarê jî nedan ji ber ku sivîl li wê derê hebûn. Hêzên taybet derbas bûn me şopand ji xwe. Ha em diçin cem wan sivîlan yê ku hêzên taybet yên Qesedê wan derxistine li dervayî gund. Hîn operasyon jî di hundirê gund de berdewam dike. Niha jî ev gundê Hankê jî ev şeş terorîstên DAIŞ'ê ji ser dihatine girtin ew ê ku sivîl bi kar anîbûn wek mirtal. Niha jî ji xwe em diçin ew devera şervanên Qesedê ku sivîl derxistibûn ji dervayî gund. Em niha digihên wê de. Hîn jî operasyon li hundirê gund berdewam dike. DAIŞ gelek bermîl teqandin. Xanimek hat û hêvî ji wan kir da ku zarokê xwe ji wan biparêze. Lê wan bermîl teqandin û xanim û zarok tevdetê dihatin kuştin. Hatin vir wêran kirin. Ev cihê mirîşka bû. Ev rex wêran kirin û top lê dan. Min ji wan re got min pere lê dan. Ne xindirê topê. Em li benda hêzan bûn me rizgar bikin ji zulma DAIŞ. Me ne av û ne kehreb hebû. Em li benda rizgarkirinê bûn. Ev awanê 120 e. Davitina bendava Rojava. Sivîlên herêma Rojavayê Çemê Firatê bi hatina şervanên Hesedê û Encûmana Leşkerî ya Minbicê. û bi piştîvanî ji Koalîsyona Navnetewî ji rengê reş rizgar bûn. Hêviya wan ew e ku vegerin jiyana xwe normal û aram. Zana Omer Dengê Emerîka ji gundewarên Minbicê. Û tevî ku hêzên Kurdan li Efrînê rê dane sivîlan ji şerên Helebê rû bikene deverên wan e lê hinek komelên çekdar bombarana rendeka Şêx Meqsûd ya piraniya Kurdan li Helebê dikin. Wek bersiv jî YPKê rê li YPGê rê li derbasbûna tankerên neftê berev Idlibê girtiye. Raporta Peyamnêra Dengê Amerîka li Efrînê Emîna Misto. Piştî êrîşên giran ji aliyê grûpên girêdayî opozisyonê ve li ser taxê Şêx Meqsûd zêde bûne û di encamê de hejmarek bilind ji welatiyên sivîl birîndar ketin û jiyana xwe ji dest dan, bû sedemê nekokiyan navbera hêzên Kurdî û grûpên derdorî Efrînê. Heya niha pir sivîl zirar dîn, teqrîben 120 Mirov, însan mirin. Bîtir 770 însan birîndar bûn. Piranî wana zarok û jin bûn. Hev çetana va demî de êrîşî xwe zêde kirin ser taxa Şêx Meqsûd. Hemû sarûx û cere û qezîfe ser miletê sivîl topbaran kir. Yekîneyên Parastina Gel YPG di hundir peyamekê de rêyên sereke yên bazirganiyê li ser parêzgeha Idlibê û bajarê Ezazê qut kirin. Weke mercekê ji bo vekirina dûrpêçkirinê li ser taxê Şêx Meqsûd û rawestandina topbarandina welatiyên sivîl. Tevî ku rê li hember sivîlan nehatî girtin. Demek ku em wek Kantona Efrînê ne tenê derî vekirin her wisa xwedî lêderketina koçberan di hundir Kantona Efrîn de em dibînin ku yanê şerekî îlamî bi rêk û pêk dîsîplîn li hember kantonê heye. Nakokî, şer, êrîş li ser me hebin jî Lê em ê lê ema aliyê me yî mirovî, aliyê me yî sivîlan, aliyê me yî yanê erka me yî dîrokî ê xwedî lîderketina li sivîlan bi tu carî wê nebin qurbanî şer û êrîşan. Tê zanîn ku herêma Efrînê bûye herêmeke stratejîk di bakurî Helebê de. Piraniya rêyên bazirganiyê li Sûriyê di hundir bajarê Efrînê re derbas dibin. Em wek sivîl di hundir kantona Efrînê de me pir zirar ji êmber gudî û ji girtinê riya ji çar sala vir de da bi destê komên tundraw, komên çete ên li dûrdûrê Efrînê. Ji ber wê esasê em naxwazin êmbergo li ser Idlibê çêkine. Girîngiya erdnîgariya Efrînê her wiha aramiya lê dîtin, bandoreke xwe li ser bakurê Helebê her wiha parêzgeha Idlibê dike û çarenivîsa xelkê va herêmê dike. Emîne Misto ji navenda bajarê Efrînê, Dengê Amerîka. Bi alîkariya Balyozxana Iraqê û Nûneratiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê lêre li Washington, Zankoya John Hopkins li Washington mêvandariya konferansekê kir li ser aboriyê Iraqê tê de şarezayên Kurd Amerîkî behsê aboriyê Iraqê û zehmetiyên li pêş wî kir. Representing American business and industry. Mebesta konferans rakêşana kampanî û kardarên Emerîkî bû ji bo Iraqê û li demê ku aloziyên ewlehiya Iraqê bala cîhanê rakêşane Iraqî dibêjin delîveyên kardariyê jî li welatê wan zehf in. Rast e şer hene li hinek ciha bes wekû du jiyaneka adî xelk diçê şixulê xelk diçê medresê diçin malê ev jiyan jî berdewam e. Ji me re muhîm e Xelk li vê derê bizanê rast e şer hene bes jiyan jî her berdewam e li wê derê û me divê Emrîka jî fikir bike nexêr evro û nexêr sibeh bes du sibeh û sê sibeh çawa em abûriya Kurdistan bi qewet bikin bi hêz bikin ca rojek bê ev şerê DAIŞ xelas bû em hazir bîn çawa abûriya xwe tertîb bikin û çawa bi hêztir bikin. Gelo Amerîka welatê ku qurbaniyên herî mezin li vî welatî dan ji bo guherîna rejêma siyasî, wê çawa bikaribe alîkariya geşekirina aboriyê wê bike? Gelek pirsên şengisteyî li Iraqê hene divê bihên çareserkirin. Ev demeke gotûbêj li ser heye. Karsaz bi tenê wî demî qesta welatekî dikin dema yasayên karsaziyê hene û atmosfereke aram ya karsaziyê heye, û şiyanên mirovan lê hebin. Ev hemû di. جا ئازیزان تا ڕۆژی سێشەممە و بەرنامەیەکی نوێی کورد کۆنێکشن هەر شاد بن. خودا حافیز.